bi ji bo te yadê. Ehla û sehlen serxweşî. Çawa yî rewşa te çi ye? Sax bê çawa yî? Ez baş im gelkî spas. Rewşa te û karê te çawa yî? Welleh baş e heywanê xwe yêm dikim kulekê xwe do mirîşkê xwe yêm dikim êvarê karê esir em dikin. Yadê tu pê kêfxweş çi ne wilo karê xwe? E xweş e karê heywan e kêfa em ji wan tê. Belê yadê niha demê te hebe em nas bikin jiyana te çawa derbas dibû bi çi rengî bû? E heyî dema me yê ez vala me. Ma min xelas kir. Belê niha ca me bi hev re jî derbas bibin û em ê jiyana te jî bêhtir nas bikin. Ehlen sehlen derbas bin. Bînerên hêja û delal kesên di van keliyan de li me temaşe dike, bi hêvî me ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî werin derbaskirin. Ji xwe dubare em bore ne bi xelekekî nû ji bernama jiyana dayikê. Niha jî em bûne mêvanê dayika xwe. Ka em derbas bibin bê jiyana dayika me jî çawa ye. Erê niha jî ca min te nas bikin, navê te, tu keça kê yî, tu ji kû derê yî? Ez navê gundê me Edamiya Şêxan e. Ez qîza Hecî Siyamed im. Ez li vê de mizewec im. Li gundê xwe. Belê. Ya dê niha jiyana te çawa derbas dibû? Xweş wele. Jiyana me xweş e elhamdulillah. Em bi xwe bi xwe ne kesê xerîb cim e tune yê. Cimlaya apê xwe mizewec im û mala bavanê min in û mala apanê min in. Yanî keske xerîb dora me tune em giş bi xwe bi xwe ne. Xweş e. Ya dê niha ca ji min re behsa jiyana xwe bik demên berê. Yanî beriya tu bizewici, dema tu ciwan bû, jiyana te çawa bû? Bi xwedê em qîz bûn, em me çû ji xwe re kar dikir, şixulê pembo wê çaxê hebû, me ji xwe re pembo datanî, wê çaxê bîr vekirî bûn, an hatî bîr hatine girtin. Û Niha ew pembo bi xwe yê girêdayî we bûne û ê Eh, pembiyê ma bavê min bû, pembo bû, ew bîra bavê min bû, erdê bavê min bû, me diçû datanî, me dida hev. Emal bavê min digirt em ser serê emala bûm. Wexta rikaşê diçûm serak emal tanî tefrîdê yanî ser hemiha wî ez disekinî. Ser emala. Meselen di milê çandiniyê de tu li ser wan disekinî ya we karên dîtir jî dikir. Meselen xaniyê we giş ez zanim yên berê giş herrî bû ax bû. Xanî ma bayê min herrî bû xebera te yî. Me herrî jî dikir, me zanîbû herrî jî bikira, me diseyna, me gişî wî dizebitan. Yê anha giş çemanto nê wê çaxê ax bû xebera te yî. Yê me giş xera kirin giş bû çemanto. Belê. Belê. Ya din hat tu kîjan tifedilî meselen wek malbatî tu kîjan yek di me re herî zêde mirtah e? Yê çemanto ya ê ax? Bi xwedî ê çemanto xweş. Tu ji yê çemanto hez dike. Ê çemanto xweş e xebera te yî. Belê. Dayikê me jî tim dibêjin meselen yên berê herî zêde digotin yê ax çima xweş e? Taba wê hebû. Bela her sal neh dikirin. Xwedî xweş. Havînî hênik e, zivistanî germ e xweş e. Belê. Na hebe xweş e. Tu zanî çima zivistanî germ e. Ana çiqandî sobê em vê dixin timî sar e. Timî cemidî ye, çemento cemidî ye. Û ê axê germ e. Xweş e û havînî jî hênik e. Yekî mûna xwe lê deyn mûnayî lê xera nabe. Belê. Niha ya dê di demên berê de We çi kar bi hev re herî zêde hez dikir hûn bikin? Meselen tenê hûn diçûn pembo yan jî we karê di ser desta çê dikir, we çi dikir? Xwedê karê ser destayê me bi xwe nekiriye, bes karê çolî me kir. Me nan lê dixist, me hevîr dikir. Bi xwedê min tefrîd kir, min rikaş kirî, min hewaşa pembo kirî û emal dihat ser serê wan disekinî, min heya wextan diqediya diçû malê ez jî dihatim. Yanî hem avdan jî kirî, min hemû kar kirî. Belê. Ji xwe niha jî em hatin tu di nav karê xwe de bûyî. Kar dikirim wele kar heyî kar yanî yekî bike heyî. Çawa kar tune yî. Min karê berî pir bû me kir. Me gelek kar kir. Niha dema ku we bi hev re kar dikir tu kê û kê herî zêde hûn bi hev re bûn? Bi xwedê ez û xwehê xwe bûn ne kesek bû. Erê wele emal tanî bavê min serak emal tanî ez ser serê wan bû xwehê min ser wan bû. Û îca wexta çûn em ji de hatin malê. Tişkî hindik bima me ji xwe re çê dikir. Zêdeyî qeweta me ba me emal tanî. Belê ya dê niha dema hûn dihatin malê ca we çi dikir li malê? Xwarin, karê malê we çawa dikir? Xwedê xwak me li malê bû wê firamina me cahiz dikir em dihatin firamina me hazir bû. Nanê me lê dixist, firamina me çê dikir, karê hindir wê giş kiribû. Vê dayê me bûka kanî bûka me karê me dikir û gişî me cahiz kir. Yanî yek xas ber malê bû em sê çar heb çûn çolê. Hewlo bû. Yadê tiştê xweş wilo ye. Wextê meselen tensîqe hebe. Belê wele. Dî niha demên berê de û demê ku kehrebe tune bû, xisale tune bû ev tiştên wilo karê wan jî pirtir bûn hîna. Him jî wextê karê xwe jî dikirin, zarokê xwe mezin kirin, zarokê xwe cîlekî nih dan ava kirin. Belê wele. Niha di vir de yadê hûn bi xwe diçûn medresê, hûn nediçûn, çawa Belê em diçûn wele. Çawa medrese hebû li gundê ji me wê de bû, em diçûn medresê. Belê. Belê wele em diçûn. Dema hûn diçûn Me karê medresê? xwe jî dikir û em çûn medresa xwe jî biçûkanî. Belê. Xweş bû. Belê. Dema hûn diçûn medresê meselen ana îro roj meselen nayê bîra te demên berê çawa bûn? Tu kê bûn, hevalê te yê bi te re? Xwedî keçikê Wiyalîkê ew gundê ji me wêt ew jî sê keçik bûn. Yê gundê Wiyalîkê keçikek bû. Qîza apê min re bû, zarokê apê min bû. Xweş bû em pev re diçûn, pev re dihatin. Bes hebkî dûrî me bû, wexta dibû baran û herrî zehmet bû. Ê medrese bi xwe ne li gund bû yanî? Na, ne li gundê me bû. Li gundê me anha jî tune yê. Li gundê me tune yê. Medrese li gundê me tune ji me wê de yê. Îja zarokê me dirin wê de. Belê. Yadê niha te heywan jî xwedî kirî ne wilo? Belê wele. Hatin tu di nav heywanê xwe de. Heywan xwedî kirinin belê wele. Xwedîkirinek çawa ji wan re lazim e? Meselen yek nizanibe yan jî cem wan tune bû nehbînin gerek çawa li wan miqate bin? Ê bi xwedî heywan xwedîkirin jêr dibî. Bê xwedîkirin heywan nabe. Ji barî sibeha zû tê rabê wextê êmê wan e tê wan êm bike. Tê wan a bide, tê wan derxe. Meselen zarokê min va hene ne ew ê derxin, ê mezina rim ber wan ew ê derxin. Meselen sibeha ez rabim ez ê êm bikim. Merî dagire av ber wan û zarokê min taşê bixwin ew ê herin heya nîro, nîro heywanê xwe tînin. Dîsa merê êm bike û têr bi mere êm nake. Meselen mirîşk tê hêka tê xibin wê me kur dikevin ne merê hêka tê xibin wê heya meheke bê ka meheke çêçika derxin îca tê elef cihaz bikerin ber wan deyn û avê heya hebkî mezin bibin îca tê wan berde. Belê. Ya din ha bexçeyên û evê we berê tune bûn li vê dera? Î belê ça bexçe berê hebûn bexçe jî danî bacanê reş bû ê sor bû. Ecûr bûn, xiyar bû, meloxî bû, belmag bûn, me hemî tişt da tanî. Xweş bû Yanî muneta malê ji ji cem we ji malê bû. Ji malê bû, belê wele ji malê bû. Me hemî tişt jê çê dikir bi Xwedê. Heya baba cana me jê çê dikir. Be çilo anha baxçe nemayî li û bîr hatine girtin. Belê. Ji ber vî hayî. Hin jî digotin ava we te'l ji ew qasî em bêjin ji bo wê jî çê nedibû. Erê ava te'l jî çilo hemî tişt ser çê dibû, bi canê sor çê nedibû. Belê. Na wela bacanê sor çê nedibû. Bes wekî din wela hemî tişt ser çê dibû. Ecûr dibûn ax, xiyar dibûn ax, meloxiya me ser çê dibû. Belmak tew eweya dibû ecêb. Digot belmakî edamiya yanî pey ser tune bû. Xelkî kişî berê xwe da me dihate digot ka ma çend belmaka. Welleh me dida xweş helal bi bi Xwedê me gelek jî yanî dida. Me digot bera qe gune ne ji xwe re hatine bera bibin. Erê wela çê dibûn la wela dibûn ax. Bes îsal sê sal em nema datînin. Ya din niha te got tu eynê tu ji vî gundî yî û te layê apê xwe jî kiriye. Mesela ev çend salê we hûn mizewec in? Jiyana te pêr çawa ye? Bi Xwedî xweş elhemdulillah em mirtah in, em mitefiq in. Jiyana me xweş derbas dibe. Keçike Xwedayî elhemdulillah û min lawkê xwe jî xitibandiyê û wê din jî va dora min in. Xwedê wan ji ser bihêle. Înşallah tim û daîm jî tu lo kêfa wan bibînî. Niha te got te keçikek xwe jî daye. Ji xwe tu hezirî ji bona lawkê xwe jî dike. Tu çi hestî? Yanî em bêjin şiûrê te çi ye ana? Xweş kêfa min tê. Ne wilo? Erê wele. Belê tu dî dayik giş dibêjin wextê bûkekê tînin malê kêfa wan tê. Belê wele. Gelekî kêfa me re tê xweş. Belê. Ê ma a bê jî bibi ji malê, bibi keçika me re. Belê wele xweş e. Wele zêqî nakim kengî werî yanî me re. Hemû elhemdulillah mitefiqin. Va sê meh em xitibandiyê. Ew ji min hez dike, ez jê hez dikim. Belê. Erê wele. Ji xwe gerek hezkirin hebe. Belê wele. Yanî wextê hezkirin, hezkirina te ji tiştekî biçûk li cem te li malê tune be, ew tiştê te yê biçûk ji nav destê te dibe. Belê. Îcar fema belek tiştekî mezin bû, him jî du malbat bi hev re dibin malbat. Belê wele. Xwedê wan ji hev jî bihêle. Înşallah ew tim û daîm di kêf û xweşiyê jî de bin. Înşallah tu sax bê Yaqûbet li we be Rebbî. Yanî wexta me re dawetekê bike, me re keçikek xwe bidê, me re bûkekê ji xwe re tîn gelekî xweş. Belê. Yadê niha dawetê we çawa ne li vî gundî? Xwedê dawetê me xweş e keçika me. Çilo yê êvara henê em ji xwe re heflê çêdikin. Îca berê def û zirne hebû. Ana tî def û zirne nemanin. Ji xwe re tînin. Ev bafila tînin, em hewşê tije kursî dikin, em dirin 200 kursî, 300 kursî tînin, ê dora me giş tên. Em ê hefla xwe çêkin mesela heya êvarê heya saet dehê bê ka saet 11 heseb. Ew ê herin malê xwe, em ji malê xwe dibe adin rojê em dirin salê. Em bûka xwe tînin û tên. Belê, ya dîca niha dawetê wê berê çawa bû? Mesela daweta te çile bû ji min re qala xwe bike. Xwedê daweta min tune bû. Çima ya dê? Ê xwe min wefat kir, me dawet çênekir. Ey rehma Xwedê lê be. Ya girîng çi ye ku hûn gîhan hev ne wilo? Erê. Niha jî tu ji min re qala xwe ya bo jî bike. Xwedê em zarokê apê hev bûn. Belê. Wî ji min hez kir û min xwest û. Nesîb çêbû. Erê wele. Cîranê me bû yanî ne dûr bû em nêzîkê hev bûn. Belê yanî we tim hevdû didît. Erê me tim hevdû didît. Zaten te got jî layê apê te yî yanî tu bikî neke malbatî ye. Belê layê apê min e erê wele. Ya dê niha di vir de li gorî reya te meselen keç yan jî xort ser hezkirinê hevdû bikin yan jî zewaca teqlîdî. Hîna ser hezkirinê xweş e. Gelek kes jî dibêjin zewaca teqlîdî pir xweş e. Yanî roj bi roj jiyana hevdû ne hevdû nas dikin him jî heyatekî xweş jî derdikin. Ez bêm qey însan hevdû nas bike xweştir e. Berî wê bi demekê ne wilo? Belî. Wilo însan bi ku wê karibe meselen zanibe wê çawa jiyan bike, wê heyata wî çilo be. Belî wala însan hevdû nas bike ez bêm qey çêtir e hevdû nas nekin. Belê. Ji xwe te çawa ya bo nas kir destpêkê îca ez bawer im zarokê te jî gerek wilo bin na? Belê. Lawkê min jî va ser hezkirinê a xwe anî. Jê hez kir û me wê xwest û Xwedê nesîb kir. Belê. Ji xwe tiştên wilo digihên serî. Erê. Înşallah em jî dibêjin ku di rojên pêş de jî meselen tim tiştên xweş derkevin ne wilo? Ê hezkirina berî ez bê qey xweştir ya niha bû. Ê çima ya de yanî çi ferq ji dahiya di nav berê û ana de? Hevdû nedidîtin. Hevdû fedî dikirin yanî digo hezkirine bira kes me nehise eybê ya na adî yanî ber bavê xwe yê rûnê nê bên filan kes ew hez dikin tê me bide û tê me bide yanî yanî wilo bûyê ser telefona yanî za berê bêtir diecibîne. Ya de hin tişt henin berê xweştir in ji ana û hin tişt jî henin ana xweştir e. Meselen berê berdêlî didan. Ma berdêlî tiştekî xweş bû? Na berdêlî ne xweş e. Belê. Yanî hinek adet û teqelîdê me yî berê jî henin tedil li heyata me re jî dikirin. Û tişt nehene xweş a hewlo yî. Na berdêlî ne xweş in. Berdêlî ne ecib a. Berdêlî ev e din ne xweş e. Ya din ha adet û teqelîdê we çawa bûn demên berê? Meselen ew tişt cem we hebû ki keçik dernekeve yan jî keçik nerin medresê ev. Belê wele hebû. Belê. Hebû. Anha jî heyî, anha jî cime heyî. Yanî wilo tenê mere derkeve û mere ev tişt cim zilamê me tune nin. Belê. Hewlûnin ê berê taw em qîz bûn dinyayê nedihiştin em derkevin. Yanî dawetek ba em giş pev re diçûn. Minasebak ba, ca me ba, bavê me ba, birayê me ba, me re ba. Em tenê derketena mistehîl bû. Belê. Seyare hebû me dixistênê û me dibirin. Ê ew bi xwe yanî ji bo tirsin û ser zarokê xwe tirsin ya ew wek çandek bû. Adetek bû. Tim dibêjin meselen jin gerek li hindir be, karê malê bike meselen hewlo. Ê na lazim însan jî derke bîna xwe derxe ji xwe re cew bixeyrîn ji xwe re dinyê bivîne ez vî tiştî jî neecibînim. Erê xebera te heba meselen qîza me hîne ez nikarim wê tenê bişînim lazim ez pê re bim sûkek bi çekek bi xiradek bi ez pê re bim. Ti car heyata neketî sera û yanî neçûyî. Belê. Ino am hum di reya te gorî min ji te fêm kir yanî derkeve heyata xwe bibîne ino ez wê bi hev re em bi hev vir derkevin. Erê tenê mere tirsê ana wilo cew ne cewê yanî bes me dixwaze yanî zarokê me re çavvekirî bin. A va lawkê min hene ez ji wan şer dikim ez bêm derkevin ji xwe re kar emel derkevin ji gund hûn çavvekirî bibin hûn zane bibin hûn dinyê bînin yanî zimanê me re çê dibe. Ne wek wexta însan hindir de bi derî lê girtî be. Însan çilo jîr dibe zane dibe çavvekirî dibe. Ne wek însan di hindir de mane hema dinya kar tenê yê. Me re ji xwe re dinyê jî me re kar jî bike me ji xwe re dinya xwe jî fehm bike. Erê wey ma. Ne hema têkev hindir û derî xwe bigirî ma veya ne heyatê wey. Niha meselen zarokê te herî zêde ji çi xwarinê hez dikin? Tu dixwazî herî zêde meselen tu çi xwarinê ji wan re çêdikî? Xwedê lawkê min î mezin navî Hesen e û gelekî mihşî û pela hez dike. Dirik kar berî bê ji ser telefonê ji mir bê yadê mir pel û mihşiya cahiz bike. Ez bîn wekî layîn tu rê de hela tu werê bi xêr ez ji te re çêkim. Ew pel û mihşiya gelekî hez dike. Belê. Tu jî tu meselen ekîd tu hez dikî tiştêk ew bixwazin tu ji wan re çê Ez ji wan re çê dikim. Xwedê çê nakim. Ew di ri dewamê ez çê nakim heya ew tê ez jê re çê dikim. 20 roja li wir e deh roja li malê. Tu 20 roja van zarokan mehrûm dikî hela ekî te Ebeden ez madê min yanî dilê min ber min nayê ez çê kim û em bixwin ew ne nav me de yî. Ez çê nakim. Illa ew riya tê ez çê dikim û berî her ri dîsa ez rokê çê dikim û em nema dixwin heya ew bê. Bi Xwedê ez wilo. Ew tişt cem te jî heye ino lawik bela lawik e. Ya meselen keçikê te jî wilo ne. Na keçikê min jî wilo ez zarokê xwe hez dikim. Berê demên berê tim digotin lawikê ê herî mezin yan lawik lê bizat. Lawik lawik e. Yanî çi bixwaze wê gor dilî were. Lê keçik ki carna jê dikirin carna jê nakirin û ev tişt hebû berê. Belê belê wilo yî. Çilo yanî zilam Wilo qedirê zilam bêtir e. Ha va ne lawkê min e, ew tê îstidad ber wî disekinim heya îcazayî xelas dibe. Yanî xwarina wî, çekî wî. Xwedê ji me hez dike ne hez nake bes çilo xulqî teng e. Zû diesibe. Tê em şêxan em zû germ dibin. A wilo ye. Îca çilo wilo mere îstidada wî de wilo mere çikayî de heya dire. Anî Dixwaze eno îcaza wî di wextê li vir bi meselen bi rehetî derbas bibe. Erê. Ne kêmî tiştekî. Na ez bîm anî dirê 20 roja çola dimîne ez xwem çi xwarina xweş bi devî de bi libsa wî ez timî çekî dişom ez bîm lawkê min ji te tir xwe be'tirîn xefafa paqij ez lê dikim ez dibêm ca derkev ji xwe re yanî yanî ev deh roj ji xwe re Dibê yanî deh roj bere xweşik derbas bi her deheriyê te. Wala xebera te yî. Me reheta xwe bibîn. Erê wey ma dinya ne hema kar xelas tu çû kar te hat îca ji xwe re derkev. Ez wilo me. Tu cîranê xwe vê derehanê çawan in? Xwedê em baş in, em baş in elhemdulillah em ji hev do hez dikin. Xwedê giş keyf keyfa me yû ruhê me pevre yû. Kesê xerîb tune yû. Ev ji em mala pî me, mala tiyê min e. Ev mala tiyê min ew jî keçika apê min ne xerîb yanî mala biranî min sê hebin mala ew jî mala tiyanî min in yanî kesê xerîb cî me tune yê. Belê niha çi munasebak hebe tiştekî xweş hebe yan jî alîkarî karek hebe ekîd hûn giş bi hev re. Em bi hev re nin belê welleh welleh çi hebe ez bawan dikim tên alî min dikin û yanî elhemdulillah em tifaq in. Belê. Ti kar tune û me nekirî. Karê berê pir bû me dikir. Berê av jî tune bû ya dê mesela we av çawa dikir we çilo dikir. Xwedê la gundê wî alî me diçû tanî. Gundê wî alî kê seyare hebûn diçûn tanî, stêr hebûn di ser teretorê dielqandin diçûn tanî. Me ciyana xwe pê derbas kir. Anha bûne henefî elhemdulillah av pir bûyî. Nan em ne malê dixin nanê firnê ji mer tê. Yanî elhemdulillah tew heyat gelekî xweş bûye. Bes bike nekî ya dê nanê tenûrê ji nanê firnê xweştir e. Welleh ê min zayeyê firnê diecibîne. Kêfa min jê tenûrê. Tim ê din dixwin. Em ê tenûrê gelkî naxwin. Na welleh min jî firnê ez hez dikim yanî niza ez ewdî min ser jî xweş e. Welleh nanê tê ji me re jî gelekî xweş e. Nanê sêgir e ehla nan e. Xweş e nanê wan. Nanê tê tenûrê jî xweş e. Xweş welleh. Te wan pê razî ne. Xweş bû welleh. Nanê me jî spî boz bû me lê dixist me diqemirand welleh çi nan derdiket. Tenûra me hebû di hewşê de bû her sibe min radibû lê dixist. Berî zarokê min re bi min radibû nanê xwe lê dixist min taştê ca ez dikir da yê min ba wan dikir. Belê. Niha heya roja îro jî ekîd hin caran wextê nanê îadî tune bi hûn ji xwe re Em ji xwe re lê dixin belê welleh. Firna me ser kahreba jî heye û tenûrê me jî heye û em ji xwe re lê dixin. Belê. Ya dem kêfxweş bû me te nas kir. Saeta te xweş. Çava a te xweştir bil'ekes em kêfxweş bûn bi dîtina we û bi hatina we û kêfa me hat. Xwedê zaroka ji te re bihêle û inşallah jiyanekî xweş bo we. Sax bî, tu sax bî ehle û sehlen. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike her wiha guhdarî dike. Bi hêvî me û demeke xweş û geş qedan dibe. Niha jî ji bona we dibêjim hûn her şa dibin.